Êvara we xêr temaşevanê ja teweye bernama fiqir û îro em ê xeber din ser pirseke taybet kîjanê gelek nav cimata me de bela biye û gelek balkêşiyê dikişine berva xwe. Pirsa xeberdana me yê îro ew e ku çima cimata me ya Sovyeta berê gelek xwe pasîv xay dike û pê re jî sûcdar dike tevgera milet û issa jî karên rêxistina saziya û gelek kesên taybet pê bi şexsî seva êzdiyatiyê êzdîxanê karê xwe dike. Çawa me got pirsa xeberdana me yê îro pasîvbûna cimata êzdîxana Sovyeta berê û pê re jî sûcdarkirina xebata tevgerê û rêxistinên êzdiya. Ji bo çima em dibêjin taybet cimata Sovyeta berê, çim ku êzdîxana ya kîjan ji serhedê derbazî împeratorê Rûsyê bibû, dewleteke dadayê de dima û nikaribû gelek cara tev pirsê siyasetê bibiya û tev pirsê civakê bibiya, ji bo yekê jî aktîvbûna wana wan pirsa de gelek kêm e. Lê çawa Sovyet hilweşiya van 20-30 salê axiriyê, êzdîxane jî dest pê kiriye saziyê xan çêke, tevgera xwe pêş de bive ku bikaribe pirsên xwe, problemê xwe safî bike û bikaribe serê xwe daxe dexe nav vê zemanekî gelek çetin de. Ji bo yekê jî wextê em bizanvin fiqrê wan kesa kê ji Sovyeta berê, êzdîxana Sovyeta berê, lê bi naga li cure cure dewleta didimîne, em ê xeber din tev kesên kê cude cude rêçava kar êzdiyatiyê xebata ji bo êzdîxanê dike. Û ewil de em ê dixwazin xeber din tev xortekî cihal, emrê xwe de cihal e, lê pê re jî ew tev hevalê xwe, tev hogirê xwe rêvebertiya saziya êzdiyên qeza Volgogradê dike, navê wî kesê jî Paşikê Celîl e û em ê naga pirsê xwe bidine wî gelo ew çi difiqire û kêmasiyê çi kêmasî hene xebatê tevgera de û çima cimata me nav gelek pirsa de pasîv e. Belê temaşevan nêja çawa me gavek pêş da got, mêvanê pêşiyê serxeta telefonê tev me ji qeza Volgogradê Paşikê Celîl e. Birêz Paşik êvara te bi xêr. Serçava birê min delal, serçava Rûsûn. Û vira em dixwazin pirsa pêşiyê bidine te, tu çawa qebûl dikî û çawa qîmet dikî tevgera êzdîxana Sovyeta berê? Kerem ke. Ez ew derece dinerim ça berê navê milet û kirina milet aqas tune biye ça roja îro. Xwedê saeta baş bide wan mezna, wan cehala Laliş TV ser wê yekî yekî îro navê milet dane naskirinê timan dinyayê û Rûsê da îro şikir vê gavê re nav milet tê naskirin. Kî ku jî dikayê navê miletê xwe bidê tima jî razî ne tima jî nas dikin. Şikir îro vê gavê yekî Rûsê da 50 çend obşestnî organîzasyonê miletî hene. Ew gelekî baş e. Lê ya berê ez çi rast rast emrê xwe de çalim. Tiştek esa bêjim yekî kal bavê me pêş de anî ne ser navê milet nebiye. Sovyetê de hin jî polîtîka dewleta Sovyetê sa bû yekî navê mileta nedihate gotinê. Nehate gotinê. Belê birêz Paşik, lê pê dîtina te çi kêmasî heye nav tevgerê de? Çi kêmasî heye nav xebata saziya de? Kerem ke. Kêmasiya me, kêmasiya miletê heye yekî îro tivaq tune, tivaqa wê derê tune yekî pişt nadine hev ser miletê ser yekbûnê û pêş de naçin. Gilî gotin dûrî hev e, birê min şîrin. Îro zaf camêr rotnin cê şaya, cê şîna xwe dineke. Dibêjin em ha tivaqê pêş de bibin, serê nava miletê pêş de bibin. Lê gilî gotin dûrî hev e. Kê Xwedê miraz wî bike, kê dibêje û dike. Îro kêmasiya benda ew e yekî gotî aqas gotina xwe hindik bikin, lê kirina xwe zaf bikin. Seva navê milet. Berê lê helbet nenihêrî kêmasiya û wan qisûra kîjan tê berdanê nav tevgerê de û xebatê saziya de. Çima cimet bi xwe yanê civaka me çima xwe pasîv xay dike? Çima tev pirsê milet nave? Yanê dibêjin bira ev pirsa bê safîkirinê bi rêça kesekî din nêva, çima wan pirsa neketiye yan jî ez tiştekî bikim wê xeberdan bê ser min û xwe didine yalîkî tev pirsê milet navin. Gelo çima ew yeka pêş de tê? Ewa êdî pirsa cimatê hinekî çetin e. Ez te re tiştek bêjim. Cimat heta niha layê bihar nake kî ewa sewa navê zarokê xwe pêş de bînin, sewa miletê xwe pêş de bînin. Hebûne carekî wan camêra kê pirsa miletê hildaye, dibe tiştê baş nekirine yan jî tişteke pak nekirine kî milet bidine naskirinê ça yektiya miletê. Û rê bidane pêşa wana ekî wan derecana baş bê kirinê birê min şîrin. Ez çi çi dikarim bêjim ewa milet milet zaf e he he bendekek jî dişmişbûna xwe heye. Rabûn rûştina xwe dike. Nikarî bêjî sewan timam miletê. Îro rast rast çi rast rast xwe xwe ji dişmiş dibim ne çi lazim e bê kirinê ça bikî ça nekî ekî hê şirînte milet hû hê yekte milet zaf be îro em şa dibin ûrsê de dimînin gelekî şa me ekî regionê dinê de futbol spor pêş de diçe Polîtîka pêş de diçe. Ez gelekî razî me Laliş TV re, pê Laliş TV dêna xwe didimê de Ûrsê de kîjan qesê çê tê kirinê û gelekî şa me. Belê birêz Paşik lê nav vê tevgerê de tu xebata Laliş TV çawa qîmet dikî? Çimku çawa hûn giş zanin ev du sal e Laliş TV jî xebata xwe dike wek kanala miletiyê hûn ça wek cihal Qîmet dikin xebata Laliş Tivê jî. Kerem ke. Zaf baş, zaf baş û zaf jî rind. Xwedê saeta baş bide we, Xwedê saeta Ez gelekî şa me ekî îro Laliş TV nav miletê me de heye. Rast ewa tişteke zaf bedew e, tişteke zaf rind e. Ekî cihal îro dewrek se hatiye vê dinê ekî pê înternetê dikarî hemû tişt bivînî. Dikevî înternetê de êdî hemû tişt nas dikî, dibînî ku ye, çi ye, çi tê kirinê û ew tişteke bedew e. Kultura me, zimanê me, hemû tişt nîşan e, hemû tişt jî ronayî ye ber benda. Têkevine înternetê binerin. Sewa cara jî şikir îro tima jî savrî mênî, tima jî ew baş têlê ana heye, înternet heye. Dikare Têkevî de binêre çi tê kirinê û ça tê kirinê. Ekî laliş tine ba ez dişmîş dim wê zaf çetin ba û zaf xirab ba. Belê birêz Paşik û ez xwem pirsa dawiyê bidem û evê pirsê ji xwem pê meselê dest pê kim. Meseleke mêzdiya dibêje merîk kirasê merîfetiyê cihaltiyê de diqedîne û hûn wek cihalek û pê re jî tev hevalê xwe rêvebertiya qeza Volgradê de saziya êzdiya dikin. Wextê binêrin û çi dikarî çi dikarin bikin seba miletê xwe û wisa ji miletê xwe bidin naskirinê. Hûn rola xwe û rola cihala çawa dibînin nav tevgerê de û nav saziyên Êzdixanê de? Kerem ke. Nêta me ew e kî naskirina milet hebe. Vê dewleta Ûrsêtê de û dinyayê de naskirina milet hebe. Ewa nêta me ye lape pêşê bû ça miletekî xas, miletekî bedew, miletekî marîfet, kultura xwe, rabûn rûştina xwe nîşan kirin. Bona wê yekê ekî Ûrsêtê de zaf milet dimînin û timan cor heyek miletê reş corek din dişmîş dibe ser miletê reş. Çi çetinayî ye? Çetinayî ew e yekî hinekî pişt tine, hinekî Tewaq tine a li wê derê ekî yekte yektî tine, kom tine. Ekî meyê bikare tov be, tiştekî bike, tiştekî pêş de bîne. Ay ewa çetine. Ewa me re re çetine lê em ê dîsa ew pêş pirsê pêş de bibin û şikir mala Xwedê. Hemû tişt ji lay pêşê ye. Birayê Paşîk, em gelekî raz ne ji bo cewabê te. Em karê te de serketinê te re dixwazin. Te re hevalên te re serketinê, pêşdeçûyînê û bira xizmeta we jî qebûl be. Vê gavê bi xatirê te. Xwedê saeta baş bide te, xatirê te. Temaşevanê ja teme bû ser xeta telefonê Rêveberê Saziya Êzdiya ya Qeza Volgogradê Paşikê Celîl Avdalyan. Ewqas bûn fiqrê wî rola cihala û çima Êzdîxana me xwe gelek ca Paş da digire û naxwaze tev pirsê milet bibe. Û wextê bikaribe pirsê miletiyê pêş de bibin û bêne safîkirinê. Û naga jî em ê derbazî cem mêvanê xwe yê duda bin, kîjanî dîsa em bi wan pirsa didin wextê fikrê wan bizanvin û bikaribin zelal kin ji boyê xwe fikrê wî, nêrînê wî û hilbet em ê bikaribin fikreke kûr ji wan xeberdanê wî derxin. Temaşevan hêja mêvanê me yê duda serxeta telefonê, hunermendê Êzîdxanê gelek hatiye hezkirinê pê dengê xwe pê stranê xwe Rostem Mexmûdyan. Em ê van pirsa jî îro bidine ewî kesî û bizan gelo fikrê wî çi ne, dîtina wî çi ne derheqa pasîvbûna cimeta me û gelo wê çima tê sûcdarkirinê ev tevgera. Rostemê bira êvara te bi xêr. Serçava. Belê Rostem, em dixwazin pirsa ewil bidine te, çawa tu dinêrî û çawa tu qîmet dikî tevgera Êzîdxanê û xebata saziyên Êzdiyan yê Sovêta berê? Kerem ke. Belê Osman can, demek em ça niha dibînin evan çend salê dawiyê de, çend salê dawiyê de gelek Rûsyayê bajarên mezin de Yekîtiya Êzîdxanê mesle hatiye çêkirinê û hemîka çêbûye em Yekîtiya Êzîdxanê nava em bêjin hemû bajara de lê lem ça dibînin miletê me hinekî aktîv xwe pêş naxin yanê wekî wek milet pêşkevin. Saba wira jî ewa serokê Yekîtiya Êzîdxanê her bajarî herî ew wana ve jî girêdaye yan ewna hinekî aktîv her bajarekî de karê xwe bikin û kadroyê wana hebin yan eger pirsek hebe tiştek hebe înformasya belave yan alîkarîk çêbe eva ez texmîn dikim ji wan ve jî girêdaye wekî ewna jî gerîka bibine alîkar û hinekî aktîv karê xwe bikin. Rostemê bira, lê pê dîtina te çi kêmasî hene nav xebata tevgerê de, nav xebata saziyê de û çi qisûr hene nav wê xebatê kîjan tê kirinê nav Êzdîxana Sovêta berê de? Kerem ke. Kêmasî tenê yek nîne, kêmasî li vir gelek hene, yanê her pirsekê de her pirsekê de yan karê wê heye. Em hildin mesela yalê Yan kulturayê de, çandê de, hunerê de yan pirseke gelek pirs hene. Yanê ez dikarim gelek mesele bînme ortê wekî em hildin mesele ça ez bajarê Saratovê yan qeza Saratovê bajarê Irtîşvê ya dimînim. Vê derê jî mesele Yekîtiya Êzîdxanê heye, serokê wê heye û camêrî karê xwe dike, ew jî xebat dike lê dîsa ez dibêjim Yanê milet gişk hev ra yekîtîk yan tivaqek tune nava milet de wekî fikra gişka yek be, gişk hev ra wek însanekî wek merivekî karê xwe hemû pirsê xwe pêş bêxin. Seba wira jî ez dîsa difikirim gelek xebat lazim e û ma xebat yalê yekîta kîjan bajarê ku kompakt êzdî lê dibînin Cemaet lê dimîne gerîka serokê Yekîtiya Êzidxanê wan bajara gerîka timê civîna çêke, timê zanyara, hunermenda, şêxa, pîra, tirêqa û yanî ya lape herî sereke ya la herî sereke xwendevan a. Xwendevanê cihalên ku xwendîne û haş Qanûn qerarê vê dewletê hene ewa ku em nav de dimînin û zanyar xwendevanê me bikine wek kadro çêkin û wekî pê wan xwendevana pê wan ciwanên zane bikaribin eger pirsê miletê me hebin pêş bêxin yanê em tenê em carana em ku ewa me esane yanê ya miletê me kultura miletê me esane em divên em gele pirs pê mezina pê yan qerarê kal û bava Em dixwazin bikin lê yanê gerek em gavê xwe wede re bavêjin. Wede niha isa ne qerar jî carna heye tu yanê gerek hadî tiştekî jî biguhêzî wekî bikaribî vê demê re yole herî û her wede dema wextê wê heye, her wede qerarê wê heye û her wedeyî de Her hemû însan nikare yanî însanê vî wedeyî cihalê zanyarên xwenda xwendevanên vî wextî dikarin pirsê miletê me gelek safî kin. Belê, lê hilbet kêmasî hene. Lê wextê merî kêmasiya nenêre. Çima cimata me gelek xwe pasîv xay dike û pê re jî sûcdar dike? Û gelek pirsa de dibêjin çî me pirsa neketiye, çî me dereca neketiye, hene kes kê wê yekê bîne sêrî safî ke yan jî em xwe bine ber wê xeberdan bê ser me. Gelo çima ev yeka pêş de tê? Kerem ke. Dîtina min dîsa ew dîsa ji yekîtiya Yekîtiya miletê me tê Ruslan can. Yanê her kes erê dişimîş dibe divê pirsek hebe yan alîkarî kibe çima ez yekî dinî na ez. Lê wekî ewe jî yan kêmasî dîsa nava miletê me de ne nava me de ne ew jî em nikarin derbekê re milet bîne ser fikrekê û yanê Dem kar bêjin ev e rêya te, ev ê rê de here. Na, divê her tişt wade lazim e wekî bê rast be. Sala were jî dîsa dîsa kadro lazim in, xebatçî lazim in wekî nava wê pirsê de jî va wan pirsa ve jî nava milet de bixebite. Yanî her kes mala xwe de rûniştî tenê nabe. Dişmîş be wekî erê pirseke heye ye em herin alîkar bin sava miletê xwe yan em tiştekî aha baş bikin sava miletê xwe. Na, dîsa kadro lazim in, xebatçî lazim in û hemû şehrê de, hemû bajarê de dîsa dibêjim gerîka carana hema barê barê Salê du cara yan civînek bê çêkirinê milet girt hemam top ve evan pirsê wa bêne xeberdanê wekî bizanibin. Yanê sala were jî yan ev tiştana çê nabin lema jî aktîv tune nava miletî de. Rostemê bira, vira dixwam pirsekê bidim. Dive ew yeka ku ew kesê kê xwe pasîv xay dike ditirsin ku wan re problem wan re wê çêve alî hikûmetê ve yan jî em hilden mesele ser laliştê ve em gelek cara kesa teglîfê laliştê ve dikin hildin heme wan kesa kê hevalê te ne yanê wan kesê kê huneriyê ve mijûl dive em gelek cara teglîfê studyê xwe dikin bernameyê xwe dikin Çawa em zanin tu û hinek kesên din ê hevalê me, hunermendê milet, razîbûna xwe didin, qayil dibin, tên beşdarî bernameyê me dibin. Lê hinek kes kê telefonê me jî hilnadin, ne jî têne bernameyê me, ne jî an jî soz din û xweyê sozê xwe nasekinin. Û paşê wextê em çawa dibînin bi rûpela înterneta an jî dîsa rêçên dinê ve diçin başqe başqe Kanala de xeberdanê xwe dikin, stranê xwe jî dibêjin. Lê tevgera milet didine yalîkî. Divek wê yekê de tirs heye. Problem dikarin çêbin. An çawa? Kerem ke. Yalê pirsa ewlin ya te got wekî yalê di hikûmeta Rûsyayê de yan qeme naylin wekî miletê me aktîv ve sava miletê xwe. Yanî hikûmet nabêje kesekî ji wekî tu sava miletê xwe tiştekî neke. Ev tiştê sa tune nava qanûnê vê dewletê de tune. Lê hene helbet merî ji xwe ditirsin jî yanî ev bazirgan, bîznesmenên qewîn hene yan ew hene gelek tev pirsa nabin. Helbet bîznesê wan jî nava bîznesê xwe yê bîznesa mezin jî hene wekî gelekî nexwazin jî mesele aktîv bin wan pirsa de erê hemîka tarî de gelek alîkarî dikin ew yanî vekirî de qe nikaribin gelek tişt bikin jî em nikarin gunê wan jî ez bêjim bigirim lê ez bawer nakim wekî mesele ya lê dewletê de yan yek zorê bike yan yek kesek şexsek aktîv ta miletê xwe tiştekî bike Kesek ji yar nabêje na neke ewa texmîna min sane. Çê dimîne sava kanala Laliş TV jî wekî tu dibêjî kê yanê tê yan kê nay. Sanî ew kanal ew vekiriye ronayî de sava milet temamî jî û ez Pişmiş nabim wekî yek bifikire yan ez neçime wê kanalê yan yek zorê min bike bêje neçe wê kanalê na ewa fikra min e ewa min e xwestina min e eger ez têm û her kes bi gerîka zanibe sava çi jî bê mesela sava hunermenda bêjim hunermend ew ne siyaset ew tiştekî siyasetî nîne ew tiştekî yanê Stran, kulam, kultura, çand û hunera xwe nîşan dike. Ewa hunermend ez ça pê fikra xwe dibêjim îzna hunermend heye hemû kanalî jî derkeve. Mist lê wekî çi bêje ez bime vira neşme wira wira neşme wira ewê ez şaş dibînim. Sava wira jî ew kê wekî nayê jî ewna Bira netirsin, bira bên dengê xwe, hunera xwe, çanda xwe bira nîşan kin. Çi firqî mesele kanala baş, Laliş TV jî kanala me ye, milet gijî divîne, gijî hez dike. Ez bawer im serçava kêfxweş im ma her wedê jî bêm. Hunera xwe nîşanî cemata xwe bidin. Birayê Rostem û pirsa dawiyê, çawa em zanin Êzdîxana me ji Tirkiyeyê û ji Iraqê yên kê rêça Ewropayê dabûne ber xwe ji salê 1960 de tevgera xwe jî gurr kirine û nav siyasetê de ne jî û core core potansiyela xwe didine îzbatkirinê û çareserkirina pirsa dixwazin bigerin. Lê Êzdîxana me ya Sovyetê ev 20 30 sal e pehliweşandina Sovyetê re gava davêje ku bikaribe saziya çêke, tevgerê gurrike û vê derheqê de ez dixwazim bizanvim pê dîtina te rola we kesên kê hunerê ve mijûl dibe, kê kulturê ve mijûl dibe, rola we gerî çi be nav vê tevgerê de? Kerem ke. Rola hunermenda bera em teglîkê rast got mesle em hildin ya li Tirkiyeyê yan li Iraqê wê derê hinekî kompakt in nêzîkî hev in jî wira cemana heye mesela tişta mecalê wana hê baş wekî ewan tişta çêkin lê cem hinekî dûr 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 dûrî hev in lê niha wext wisa hatiye merî dikare hemû pirsa jî bike mesela heye înternet heye merî dikare hev re xeber de û mesela fikrekî çêke û gele tişt ez ça dizanim gele tişt ji destê hunermendê me yanê gelek wan nava jî girêdayî ye wekî ewna jî aktîv bin nava vê pirsê de gelek tişt jî ji wan nava girêdayî ez te rast bêjim û ne gele tişt ma barikî 40 50 selefê vê pirsan e hema hunermendê me ve girêdayî wekî aktîvnista wan hebe gelek pirs dikarin pêwana bêne çêkirinê. Yanî nava milet de milet wana bibê. Birayê Rostem em gelekî razî ne ji bo cewaba te û em hêvîdar in ku ew kesê kê xeberdana me bibê fikrê te bibê û wê nêzîk hilde û nêrîna xwe nav ser tevgera milet wê bide gihastinê û diha zêde diha gur xwe nav vê tevgerê de wê bivîne û em karê te re serketinê dixwazin pêş de çûnê vê gavê xatirê te. Erê we her roj serkeftin û oxir be. Temaşeva nêja çaw we dît mêvanê me yê duda hunermend, dengbêj, stranbêj Rostem Mexmûdyan kîjan fikrê xwe me re got ser pirsa bernameya me yê îro. Em guman in ku rastî wê ew kesê kê rêça hunerê daye ber xwe wê xwe qebûl ke û qîmet ke wek Dengbêjek, hunermendek merivê kulturê ya Êzîdxanê û bixwaze tev tevgerê bive çimku heger miletê wî tineve ew jî nikare karê xwe pêş de bive, ew jî nikare hunermendiya xwe pêş xe û kultura xwe geş ke. Temaşevanê ja serxeta telefonê mêvanê me yê Sisya civaknas û rêveberê saziya Êzdîxana qeza Vladîmîrê Siyabend Mistoyan. Kek Siyabend êvara te bi xêr. Ser çava, ser çava. Û pirsa xwe yê ewil em dixwazin bidin gelo tu ça dinêrî û çawa qîme dikî tevgera milet, tevgera êzdiyên Sovyeta berê li pey hilweşandina Sovyetê re? Kerem ke. Wexta em Ermenistanê bûn hema pê gazeta me, pê radyoyê wekî hemû ciya dixebitin êzdî vê dinivîsin Kurd. Û wî çaxî helbet polîtîka Şêwra Sovyetî wisa bû. Êzdî ça milet nas nekiribûn. Lê niga êdî êzdî ça milet Rûsyetê de hatiye naskirinê. Lema jî niga êzdî me gerî bisekinin. Niga ev wexte wekî niga êzdî nesekinin. Çend salê dinê em ça milet em ên dabin. Zanî ez dixwazim bêjim wekî laliş tê vê nîve û çend hev ewê me hene malê me êzdî hene Yaroslavê ye, Yekaterinburgê ye, Vladîmîrê ye. Wekî din ez wisa nabînim pêşda çûyîna êzdiya. Rast e wekî ciya top divê ser şaya ewa herekî xwe re gilikî xeber bide divê êre em gerî bikin gerî bikin gerî bikin. Pê wan xeber dane ji hemû tişt xilas dibe. Hela wekî çavê hev dinêrin şerm heye. Hema pişta xwe didin hev êdî herekî ser fikra xwe ye. Û pêşda çûyîn jî tune. Belê kekê Siyabend pê dîtina we naga nav xebata tevgerê de nav xebatê saziya de çi kêmasî heye? Kerem ke. Kêmasî ew e wekî tifaqa me tune, yek yekbûna me tune. Yekbûna me tune. Her eva her tişta ji çawa te re bêjim nim gava min got dîsa ez ê dubare bêjim gelek bêfehmiya xwe wekî gel ez gelek re bûme em xeber din divê dem yek in em Kurd va yek in çi farq A yê isa hin mala neferê xwe mala zarê xwe xirab dikin hin mala xwe milet giştî xirab dikin. Ne lê gelek hene wekî heta nika hela wê fikrê ne wekî em yek in û sava Şengalê wekî dibêjî Şengal eva çarçarnika nava Kurda da ne gelek newêrin jî lê em dûr in em gerî pişta wan bisekinin em gerî xwe bidine kifşê weke em êzdî ne wekî çîva wira êzdiyan neketiye ewa xweliya me ye xweliya kal bavê me ye we xweliya me zeft kiriye ne bes e hûn me jî qir dikin û niga edlayê de jî fermana spî tînne ser me. Zor e zor tên dikevine gunda divê gerî hûn bijin em Sirman in werin herine meclîsa me. Me re jî se dest nade. Em gerî vira em fireqetiyê de ne em gerî alî bikin û dinyayê xwe bidine hesandinê wekî miletê me alîkariyê bidine miletê me. Belê kekê Siyabend û dixwem re pirsekê bidime we. Wext tişt got û gelo pê dîtina we bi rastî kêmasiya tevgerê wê yekê de ye. Rastî problema here mezin ew e. Problema lepe mezin ya pêşin ew e. Kurd Kurd berê paşê de wana Grupa Farisa bûye û wana wexta Mehmedê pêş de hat destpêkirin êzî êzî jî kirine Sirman gelek êzî wekî nika hesab bikî ew Kurd wekî ça dibêjin Kurd 70 sene qeva êziyê berê ne. Ev çi bakî dibêjin zarê me yek e zarê me yek e dînê wan guhastine lê zarê wan neguhastine. Lema jî issa maye. Issa maye. Kerem ke birê min. Birê Siyabend, Lê nenihêrî wan kêmasiya. Çima cimet xwe pasîv xay dike? Çima milet tev tevgerê nave? Çima naxwaze pirsê miletiyê bê safîkirinê? Çimku gelek kes hene kê divê de çî me re ne yan jî qeweta me de nîne, em çi dikarin bikin, bira kesê kê destê wan tê bira ew nabikin, yan jî kesê zengîn bira bikin, lê çi destê me nayê em nikarin bikin, em bikin wê paşê xeberdana ser me de bê. Çi re ev sîtuasyon çêdibe? Kerem ke. Eva zanî çi eva nava xûna me de nava hestiyê me de heye tirs heye wekî ez xwe kifş kim paşê ez nizanim wê çi bê serê min ser neferê serê neferê min gelek wisa duşmîş dibin lê rastî ew e wekî em gerî dijî rabin wila merîkî bisekinin bêjin em ev milet in. Me me êdî gelek gelek me nas tifaqa me dîsa dibêjim hila ev tirs nava milet de heye gerî rind duşmîş bin wekî dev hatiye guhastinê em fireqetiyê de ne. Em xaxa fireqetiyê de ne em ne Lalişê de ne em ne Şengalê de ne em ne Sûriyeyê ne ne Tirkiyê ne wekî em dengbirr bin. Milet wira dengbirrî ye. Wira newêrin xeber din, bêjin weke miletekî din in, em êzdî ne, çî we me ketiye? Em em gerî ji vira dest pê bikin, cimeta vira Sovyetiyê ya Rûsêtê, ya Ermenistanê, ya Gurcistanê, ya Yewropayê, ya Amerîkayê, Kanadayê, evana em gerî rabin. Em gerî rabin. Eva gelek ji nezanbûnê ye weke em wisa paş zamane û em dibêjin o de çî min re ne dew vê dikin da wekî lazim be ez ê rojekê herim wisa nîne gerî gijê naz mila merîkî ema yê pêş de gerî laliş tê bê alîkariyê bidine laliş tê bê çimik neyînîka me ew e. Ew me kifş dide hemû cihê ez bira Vladîmîrê çi dikim çi nakim eva ça tehliyê dabe. Lê hûn hûn gura milsa milet sewa hemdinyayê hemdinyayê nîşan didin çika êzdî çi milet e. Temam bû. Û hemdinya we divîne. Kekê Siyabend, tu wek mezinê Organîzasyona Êzdiyên Qeza Vladîmîrê, tu çawa divînî rola xwe nav tevgerê de wek rêvebirê ewê saziyê û her rêvebirek gerî çi rol rola xwe çi da bivîne wextê bikaribe ewê tevgerê geş bike û bikaribe milet diha nêzîkî pirsa milet pirsa miletiyê bike. Kerem ke. Ez dikarim ser ya me bêjim wekî ça serkarê opşîna me Êzdiya, mala Êzdiya, Mesopat bi navê Mesopotamyê ez navê miletê xwe didime kifşê Oblistê de hetanî min tê. Ez diçime Oblistê başka jî foruma wa xeber didim dibêjim wekî em eva miletan e em hene. Û xwe xwe zanîn wekî min sala par kitêbek jî berde kitêba çîrokê miletê bajarê Vladimir de dijîn û wisa jî pê re 12 çîrokê êzdiya min kiriye nav. Lê îsal ava nava 20 roja de ez ê albûmê derxim albûma şikla nabor şiklê nabore 21 şikle Seba wira ava wê vî cureyê Yezîdî dirêv dînarê de dabî. Kincê kincê miletiyê, qirarê me miletiyê, şêx pîrê me, ziyaretê me, eva şikla me me. Şiklê Cangîr Axa û Siv Beg wekî ez ê nava vira bela kim û wisa jî ez ê bînim cem we jî weke 45 naborê ez ê bînime cem we jî wekî hûn jî bela kin. Xebata min ew e hetanî hetanî ez sava xwe dibêjim ez sava gişkan nikarim bêjim ez ez îsbat dikim ez dibêjime xelkê wekî miletê başqe ez ê em qedrê we zanin û ez wisa dikim wekî hûn jî qedrê min bizanibin. Tezan bû. Em em gerî isa pêş diherin. Qe eva niga ne momenta şêre wekî şûr hilda destê xwe ya tivingê hilda na tu gerî qedrê min bigirî. Na. Qe isa bikim ez miletê xwe vî cureyê dime nas kirinê. Niga îro ez xwe xwe hûn zanin wekî Общественный palata evê da Vladimir Oblastê da me. Ez mezinê kamîsya Vira ev heye ya orta miletiyê ya dîn û ya mîgrasyayê. Mezinê wê kamîsyayê me ya oblastê de. Temam eva temam xebata min e wekî ez pêş da dibim ça miletê xwe pêş da sava miletê xwe her cî ez dibêjim sava miletê xwe bi televîzyona nêstê jî xeber dikim pêş da sava miletê xwe xeber dikim û ez dikarim bêjim wekî Oblasta Vladîmîrê bar bike 70 80 selef bineliyê Vladîmîrê êzdiyan nas dikin. 22 meha evê mehê 22 mehê ez Spartakyada ya orta miletiyê derbas dikim heva î sala çare ye û zanin wekî ez Spartakyadayê derbas dikim ya orta miletiyê. Dema dema futbolê heye bi navê Mesopotamya. Belê kekê Siyabend em gelekî rajne ji bo cewaba te û em hêvîdar in ku fikrê te gihîştine temaşevanê me û êzdîxana me temamî û em hêvîdar in ku nav karê xwe de tê serketibî û pêşveçûna karê we heve û her kesekê bi dilxwazî û rezeliya dilê xwe karê êzdîxanê û borcê êzdîxanê pêş de dive. Vê gavê bi xatirê te. Erê. Bira da tewsî belek ser we hebe zaf zaf we razî me. Zaf razî me. Te me bû ser xeta telefonê rêveberê Saziya Êzdîxana Qeza Vladîmîrê Siyabend Mistoyan kîjan gelek xebateke mezin jî dike ji boy xweykirina kultura Êzîdxanê û ev bûn fiqirê wî derheqa wê pirsa me de çima cimat xwe gelekî ji pirsê miletiyê paş xwe dike û pê re jî gunekariyê dike stiyê wan kesa kê pirsê miletiyê ve mijûl dibin û yan jî cî heye wan jî dikenin û em jî hêvîdar in ku her kes wê hindavê xwe di dişmîj ve gelo fiqirê wan çi ve ser wê pirsê de. Naga jî em ê derbazê cem mêvanê xwe yê çara bin. Temaşevanê ji em derbazê cem mêvanê xwe yê çara bin Doktor Têmûr Hesenyan, zanyar û lêkolîvan ser pirsên Êzdiyatiyê û Êzdîxanê. Kekê Têmûr êvara te bi xêr. Ser çav er, ser çav. Belê kek Têmûr îro me pirseke wisa bilind kiriye çima Êzdîxana me nav pirsê miletiyê de pasîv e, Êzdîxana me yê Sovêta berê. Û pirsa sereke kîjan dixwazim bidime te, tu çawa dinêrî û çawa qîmet dikî tevgera Êzdîxana Sovêta berê? Kerem ke. Ji bo pirsa we de hinekî zelal be, merî bivîne rewşa Êzdiyên welatên Sovêta berê de. Ermenistan û Gurcistan em dizanin berê Êzdî xana me li wirê diman. Piştî Sowêt ji hev bela bû gelek welatên Sowêta berê de cîwar bûn lê qalimayê Rûsyayê cîwar bûne. Naga van welata de rewşa Êzdiya ji hev cuda ye. Ji ber çi Ermenistan hê berê de hîmekî qewîn hebû, rehê Êzdî tayê wirê qewîn bû, hîmekî başî hatibû danîn û rast e Sowêt wextê hilweşiya halê cimatê kete hinekî halekî xirab lê zêde rewşa wan aboriyê ve girêdabû. Ji ber wê jî gelek derketin berê xwe dane Rûsyayê, welatên Ewropayê, welatên din ê. Naga van welatan de, welatên Sovyetê berê de, merî kare bêje Êzdî te Ermenistanê ser hîmekî qewîn sekiniye û van dawiya jî mesela perwerde heye. Êdî gelek dibistanan de dersên zimanê dê têne dayînê. Ev hîmekî baş datîne. Ji ber wê jî firqiya wê ya Rûsyayê cuda gelek heye. Gurcistanê jî em dibînin ber bi pêşdaçûyîneke mezin heye, ber bi pêş ve diçe. Naga van her welata de jî Ermenistanê jî û Gurcistanê van dawiya ziyaret hatine avakirinê. Merî kare bêje navendên dînî, civakî û kulturî ne. Ew jî rewşa milet gelekî digere. Rahikî Miletiyê rehekî dînî gelekî mezin pêş datîne. Lê Rûsyayê ev tişta nîne. Mixabin ji ber Rûsya van 20, 25 salê dawî ye miletê me wirê cîwar bû. Destpêkê em zanin gelek Cuda ji hev diman herekî cîkî bû, lê piştî rewşa wan aborî hinekî ber bi başiyê çû, naga komî ser hev bûne. Nûka dest bi avakirina rêxistina kirine, saziyê me nû wira tên avakirinê. Ev jî hê navbera saziya û civakê de girêdaneke xurt tune, ji ber nû saziyên me nû wira hatine avakirinê. Tevger jî ne wisa xurt e. Sebebên wê jî em zanin Rûsya mezin e, hêsan nikarin bigihîjine hev jî. Lê merî hinekî dibîne guhartin hene. Ber pêş diçe çimha dixwaze xwe biguhere, dixwaze têkeve nava tevgereke xurt. Ev jî hêvîke baş dide me. Belê kekê Têmûr, çawa hûn zanin ev çend sal e, du sal e ku kanala miletiyê jî hatiye avakirinê bi navê Laliş TV û dîsa ev ev kanala jî tev tevgerê biye û tev pirsê êzdiyatiyê û êzdîxanê biye. Vê dîtina we çi kêmasî heye nav him tevgerê temamî wisa jî kêmasî nav xebata Laliş TV de jî? Kerem ke. Naga em dizanin partî ve hergê sazî bin yanî komele bin ji bo çi têne avakirinê ji bo ku ew civak ew milet karibe xwe biparêze. Xwe parastin jî ne tenê aliyê fîzîkî ve merî xwe biparêze yanî hemû alî ve. Gerîkê yanî em divînin em welatekî Gelek pêşketî de dimînin çi êzdiyên Rûsyayê çi yên Ewropayê û guhartinên dinyayê jî roj bi roj wisa lez têne guhartin yanî merî xwe jî dernaxe. Vê rewşê de em divînin navbera saziyê me û civakê de valayîk heye. Valayîk heye. Civak gava bibîne tifaqek nayê avakirin, gava dibîne guhartin nayne kirin, gava dibîne geşbînî û hêvî tune ne, hêdî hêdî civak jî, cimhat jî ji tevgerê dûr dikeve. Naga ev jî gelek tişt mecalên aborî ve girêdayî ne. Ev du Sala Laliş TV xebatê dike û Xwedê xizmeta xebatkarên Laliş TV qebûl ke, issa jî saet qeweta baş bide Mîrzî Apê Çolo. Ev mecalên gelekî mezin dixwaze. Gava televîzyonek pêş keve rewşa wê ya aborî gerî gelekî xurt e. Ew jî nayê wê maneyê ku Mîrzê Apê Çolo dest pê kiriye û bi mecalê xwe va ev tiştî dibe. Ez nizanim, ez çiqas zanim ji Ewropayê hê kesekî alîkerî nedaye, nizanim Rûsyayê ew alîkarî çiqasî gihîştiye negihîştiye. Ev dikeve gerikê her kes ji ber televîzyon digihîje mala her kesî û divê milet jî jê re bibe alîkar. Ne tenê merî hemû tiştî kare ji berpirsiyarên civakê yanî rewşenbîrên civakê daxwaz bike. Îro civak xwe jî gerikî aktîv be, xwe jî berba guhartinê bibe, xwe jî karibe ji saziyê xwe re bibe alîkar. Naga ev valayî heye ji wê jî gerikî xebat lazim e, perwerde lazim e. Divê cimat nava cimatê wisa gereke xurt hebe zanayên me, oldarên me nava civakê bigerin, karibin gelek tişta ber bi guhartinê ve bibin. Belê kekê Têmûr, nenihêrî wan kêmasiya çima cemata me, karsazê me, maqûlên me, hunermendên me, xwendevanên me çima yê Sovêta berê, çima ji pirsê miletiyê xwe paş digirin û pasîv in? Hinek kes jî hene divê debira ji me dûr ve kê wê bîne sêrî, ew kesê kê bîne sêrî hene û em jî ştekî wextê bikin wê xeberdanê bê ser me. Tu çi dikarî bêjî derheqa vê yekê de? Kerem ke. Rast e, gava miletek dikeve tengasiyê destpêkê Pêşîkêşên milet, rewşenbîrên milet, zanayên milet divê karibin rewşê biguherin. Gelek milet ketine rewşên wa teng lê bi zanebûn tev geriyane karibûne rewşa xwe biguherin. Gelek caran ji ber şaşiyên Rêberên mileta yanî berpirsiyarên mileta gelek cara wan mileta derd û kulên giran kişandine ji ber wan şaşitiya. Naga pirsa herî mezin tu ji her kê her kesî pirs kî behsa tivaqê dikin. Tivaq çi ye? Tivaq gerikî merî bi dil bixwaze yanî xwe biguhere. Ji her tiştî ew berî her tiştî berjewendiyên civaka xwe dayne yanî pêş. Ev e xweguhertin jî merî ewil ji xwe dest pê bike. Naga em divînin em ber bi proseseke komplekseke merî kare bêje kêmnirxdariyê ve diçin. Yanî em gelek tiştên xwe ber bi windabûnê ve dibin. Naga ziman e, em divînin bê baweriya hemberî hêza me êzdiya ye, xetên edetî ên xeysetê xwe em diguherin, em wek ruhekî Koletî em dixwazin her ema ser serê me re hin kes hebin ew wî karî pêş da bin yanî em gerikî xwe biguherin vê rewşê de em xwe gerikî van kêmasiya ji holê rakin. Dikevre ser milê rewşenbîrên me, zaneyên me, oldarên me û hemû berpirsiyarên saziyên me çima na civakê jî civak jî gerikî xwe biguhere civak jî van daxwaza aktîv be yanî na van kara de be. Belê kekê Têmûr. Me behsa karsaza hunermenda maqûla întelîgensiya me kir û pê dîtina te rola wan kesan kîjan me hêşka dîsa got, hunermend dibin merivê kê kultura wê mijûl dive, maqûlên me, rola wan gerî çi ve nav tevgerê de, gerî çi karî bikin? Kerem ke. Helbet min gotinê xwe de anî ziman ya herî ewil gerikî merî rewşa civaka xwe ber çavê xwe re derbas ke. Ka em naga çi rewşê de ne. Her kesên wekî xwe entamê wê civakê dibîne xwe gerikî weke berpirsyarekî jî bibîne. Wek berpirsyarekî jî bibîne, vê rewşê de divê ew zanibe ka armancê civaka wî çi ne, ew civak ber bi ku va diçe. Yanî em giş jî gelekî dêşin lê. Em karin bêjin hin kes rast e, her kes jî dixwaze nava civakê de guhartin bêne kirin ji bo civakê nava tevgerê de lê tiştin hene gerikî merî bê cem hev. Ya ewil divê em civîneke gelekî mezin bê kirin, hemû kesên zanyar, rewşenbîr, berpirsyarên saziya bêne agahdarkirin, em êzdî gerikî van tişta bikin, civîneke gelekî mezin yan konferans ve yan kongre ve wek tiştekî gerikî bê destpêkirin. Û ev kesên wek berpirsyar, wek zanyar divê berî wê bêne agahdarkirin, nêrînên xwe ewana cem xwe hazir bikin, civînê de her kes wek nêrînên xwe pêşkêş bike ka em vê rewşê de em çawa karin êzdîtayê xwe bikin, em çawa karin xwe biparêzin. Ew nêrînên her kesên zanyar ve, çi rewşenbîr ve, çi berpirsyarên civakê ve, merî kare bêje, kare bibe weke belgeke zêrîn û wirê armancên milet jî bêne zelalkirin. Yanî em her kes ev borcê me ye. Her xebat naga xebateke ne wisa em carê nava tevgerê de bin, Ji ber gelek kêmasiyên me hene, me re xebata rojane lazim e. Em rojê 24 saeta jî kar bikin, xebatê bikin, em dîsa pê re nagihînin çimkî aqas pirs û pirsgirêkên miletê me komî ser hev bûne, çareserkirina wan tiştê lezgîn dixwaze, lez dixwaze. Belê kekê Têmûr em gelekî razî ne ji bo cewaba te û em hêvîdar in ku temaşevanê me wê guhê xwe bide ser giliyê te û bikaribe bifiqire û bê ser wê qerarê ku gerî tev tevgerê ve wextê bikaribe êzîdxana xwe, êzdiyatiya xwe xwey ke û nav qurna de hinda neve. Vê gavê bi xatirê te em gelekî razî ne ji bo bersivên te. Xwedê xizmeta we qebûl ke. Temaşevan êja tev me bû serxeda telefonê mêvanê me birêz Doktor Têmûr Hesenyan kîjan fikrê xwe giyande me û em guman in û hêvîdar in ku Êzîdxana me guhê xwe bide ser gotinên birêz Têmûr Hesenyan û bikaribe fikrekî dexe ji wan gotina û em jî dixwazin hevekî bi temamî gotinê Kekê Têmûr pêş de bînin û bêjin ku fiqr her sereke ew e ku gerî ji pirsa miletê xwe paş nesekinî çim ku heger tu naga pirsê miletê xwe ve mijûl nevî îda dikare wextekî sa bê ku îda pirs nikare ravê çim ku milet ji wê nemîne. Temaşevanê ja em gihîştine dawiya bernama xwe û çar kes bûn îro mêvanê me kîjan na difeqirî ser pirsa Pasîvbûna cimata Êzdîxana Sowêta berê û issa jî çima ew kesana tiştekî nakin û pê re jî sûcdar dikin. Em hêvîdar in ku her kesek kê naga me temaşe dike wê wan fiqra hilde, bibê û xwe re tike guhar wextê pêşerojê de jî bizanve ku Milet qulbe ye wextê seba miletê xwe nekeve tevgerê, pirsa miletê xwe pêş de neyne. Pêşerojê em dikarin ber problemê esa mezin bisekinin ku pirsa miletiyê jî qe neyê naskirinê çimku em ê bihelin. Esa jî gelek ca dinyayê de ew proses dest bi bîye, prosesa asîmîlasyona miletên biçûk nav miletê mezin de, nav civaka de. Aqas bûn îro fiqrê me yê Ser lalişt ve biminin xêr û xweşiyê de xatirê we.